Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we li hev bîne. Xwedayê Teala huzûrê têke mala we, bereketê têke malê we, sihetê têke canê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Gelî temaşevana em îro behsa daweta bikin. Dawetê berê çawa bûn, dawetê îro çawa bin, dawetê însanî çawa nin û û dawetê îslamî çawa nin. Û em behsa wan bikin. Niha dawet ji Zava ra, ji bûkê ra, ji dê û bavê bûkê ra, ji dê û bavê zava ra, ji biray û xwişkê bûkê û biray û xwişkê zava ra rokî pir xweş e. Deh bi însan heyeta xwe dikin yek, bi hev re malekî ava dikin, Xwedê canê sax bide seviya wan ê çê bibin wê bi hev re emrekî derbas bikin. Rokî muazzem e. Ama meriv li dawetê berê dinêre, dawetê berê îslamî bûn û însanî bûn. Eger li gunda bûna, eger li bajara bûna, pîrek ayrî ji xwe re dileyîstin, zilam ji xwe re ayrî dileyîstin. Kesinlikle pîrek û zilam nediketin nava hevdu. Tiştekî muazzem bû. Kilamê gelirî ê normal wê çaxê ji xwe re digotin. Yekî digot yekî lê vedigeran wesaîre nanekî didan bûka xwe piya dikirin. Roja gava ku bûkê jî piya dikirin daha berê ku ji hespê piya dikirin û ji vê paşê ku ji erebê piya dikirin Zilamekî radikir Quranê, dataniya wa ser serê xwe li pêşiya bûkê û bûkê jî dida dû diçû û deheb bê ku parî dinya dîtibûn haya wan ji dînê wan jî hebû. Bi bûkê re selewata digotin, îlahiya digotin, tekbîra digotin, bûkê ji texsiyê tanîn heta ku bibirine oda wê. Ê tabî dawetê ku bi vî awayî be muazzem dawet e. Ne kes aciz dibe, ne kes filan dibe, ji hev naxeydin. Însanê berê dîqat bikin 20 sal, 30 sal, 40 sal, 50 sal heta 60 sal mesela bi hev re zewicîne, sebiya mezin kirine ji hev nexeydîne. Di dawetê berê de ji ber ku temel saxlem avêtiye avêtinê, Em bêjin ji hev qetandin, boşanma pir pir kêm bûye. Sedî na ji di sedî sê sedî belkî yek be. Çimkî temel saxlem hatiye avêtinê. Weka temelê bînayê, gava temelê bînayê meriv saxlem bavêje, deprema ku mezinaniya wê neh be, deh be jî ew bîna xera nabe, saxlem hatiye avêtinê. Feqat Bînayekî ku meriv hema deyne ser riyê erdê, bakî hafîf were, bakî were wê wê bînayê xera bike. Ê berê dawetê berê bûya we hem însanî bûn hem însanî bûn. Îca meriv li dawetê îro dinêre qismek jê tabî nek ji her kesî re îro jî ê însanî hene ê îslamî hene dakî te dinêrî ji hed zêde mesref dikin. Ji bo na hinek jê ji bo na ku bêjin bivînin çiqa xweş e çiqa salona wê girtiye xweş e filan e en salona biha digire. Diçe en nanê li quntekê je biha be wî tîne beqlawa biha wî tîne ji ewro de xwe û zarokê xwe tev dixe binê deyn. Xwedaya Teala di Quran Kerîm de dibêje kî Euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Kulu weşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Çi dibe bira bibe bixwin bixwin vexwin feqet îsrafê nekin. Ev ya dibe îsraf. Di dawetê hinek dawetê îro de bi axlebî li gunda jî li hinek bajara jî ji hez zêde sîlah davêjin. Heta di wan sîlaha de însan birîndar dibin, însan tên kuştinê, hatine kuştinê. Me bihîstiye zava jî hatiye kuştinê îcabin de bûk jî hatiye kuştinê. Min çi ji wê dawetê fehm kir yanî. Ne bi wan sîlaha ne jî bi wê bi wê qetilê yanî. Roja xweşî bi xweşî dek derbas be xweşî. Xweda Teala Kur'an Kerîm de dibêje ki Eûzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim ve la teqrebiz zîna. Nêzî nêzî zîna jî nebin. Tiştekî pir pîs e. Nêzî dayî nebin. Feqet îro li dawetê me îro qismek dawetek meriv dinêre bîna zînayê jê tê. Ti dinêrî qismek pîrek hema nêr dese tazî ne. Hele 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 hinek hinek însan hene hinek pîrek hene ku emrê wan bûye 40 sal 50 sal ji ku Xwedê torinê wan hene sankî sankî yarişmaya Tazîbûnekî çika kare xwe tazî bike sankî yarişma ye. Navika xwe vedikin, çîmê xwe vedikin, efendim singa xwe vedikin, serê xwe vedikin, kî çika karibe boyaxê di xwe bide. Sankî yarişma ye, ne daweta yarişma ye. Ê zilam û pîrek tevî hevdû ne, xerîb in, filan in. Pekî temelê vê dawetê wê çawa bibe? Yanî sebiyê ku çêbin wê çawa mezin bibin? Sebiyê berê Ji dê bavê xwe re hurmetkar bûn, saygilî bûn. Ji mezinê re hurmetkar bûn, ji extiyarê re hurmetkar bûn. Feqet ê îro tu kî dinêrî divê malê de huzûr tune. Gava temel saxlem neyavê tune tabî kî huzûr çênebe yanî. Wê huzûr ji kurê were? En roja însana a mutlî, a xweş roja dawetê ye wê rojê jî meriv xeyrî îslamî bike. Tiştê ku Xweda jê hez neke meriv bike wê Xweda Teala çawa alîkarî meriv be ku huzûra Meriv hebe, huzûra bûk û zave hebe, huzûra wan sebiya hebe yanî. Ku em alî Xweda bê, Xweda jî alî me be yanî. Îca îca ku me dawet kir, carkî bi zorê em sebî xwe nezewicînin. Keçik dibe, kurik dibe. Şertê meriv jî bira hebin, ê wan jî hebin di usûlê de. Qîza xwe meriv bêt lê bizewicîne ezab e. Kurê xwe jî meriv bêt lê bêt lê wî bizewicîne ew jî ezab e. Ama dawetka îslamî, dawetka însanî meriv bike însanî. Bira pîdek ayrî bin. Eger li gund be, li bajare be, li li ciyê salona dawetê be, bira pîdek ayrî bin, bira zilam ayrî bin. Bira nekevin nava hevdu. Gava têkevin nava hevdu xerabî çêdibe, xerabî çêdibe, xerabî çê Xweda dibê çêdibe nêzî zînayê dayî nebin nêzî. Hewqa ku zîna tiştekî pîs e mesela nê. Ê evan dawetê wa, van dawetê wa tu bala xwe didiyê kê ku ku rê ji zînayê re vedikîne nê. Û em îsrafê jî nekin. Her kes li gorî xwe em îsrafê jî nekin. Perê me tune be em salona dawetê negirin. Em ber derê xwe dawetkê bikin, nankê bidin. Perê me tune be em nankê biha neynin yanî. Qey forsa dinyayê yanî. Ne forsek yanî. Nanê dawetê welîme ama yanî ku xêr e ama nankê usulê de em bidin yanî. Ne şert em her en li qunta biha em nanê wan bînin bidin yanî. Gava ku em însanî bikin, em îslamî bikin, temelê wê dawetê, temelê qîza me, temelê kurê me wê ser başî here, wê qîza me be, ege kurê me be, wê bi hev re mesût û mutlî bin. Çar cana belkî hafîf tartişma den, ema wê mesût û mutlî bin, emrê wan heta ku here bi hev re bin. Sebiyê wan ê ku çêve jî wê îslamî bin, însanî bin. Wê ve meyvê xweş ji wan re, ji mala wan re anî. Ema welahî ku em xeyrê îslamî bikin, Em bi emriya Xweda di daweta xwe de en roja mutlî ku em bikin, ne bûk mutlî dibe, ne zava mutlî dibe, ne sebî mutlî. A îro pirê sebiya, îro pirê sebiya te nerî bi emriya dê bava dana. Sebeb çi ye? Kes kes nabe sebeb daweta ha. Kes ya dibê wela Quran sebiyê min nede min bide, qîza min nede min bide. Kurê ê pekî te daweta xwe bi çawa kir? Birayê delal. Çika here wê derê? Te daweta xwe bi quziqurt û kerratî û tevî hev û filan û bêvan kir. He? Îsrafa ku te daweta xwe da kir, te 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 sedî yekê bidana feqîr kî bes bû. Îca em ji tişta ders derxin, em dawetkî îslamî bikin, dawetkî îslamî. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetê Xweda bin.